Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Her tişt bi navê Xwedê Teala dest bi karê xwe dike û tev digere û ji ber wê jî karkirina wan digihêje netîceyeke bi meqsed, hêja û kêrhatî. Çima ku bi navê wî û li ser navê wî dest pê kiriye. Wî jî armanc û xayeyek daye tevdîr û tevgera hereketa wî tiştî wê eşyayê. Nexwe em jî bi navê wî dest bi gotinên xwe dikin ku gotinên me jî bigihêjin meqseda ku Xwedê pê razî ye. Ku hikmet tê de heye ku wek netîce di heyata me ya manewî de bibe mêweyekî, bibe wek dendikekê, di heyata me ya manewî de, jiyana me ya manewî de kat bide, şêm bibe, fêkî bide. Nexwe bi navê wî dest pê kirin di binê siya teceliya navên wî de, Esmaullahil Husna de tevger û hereket kirine. Mezherbûna navên Xwedê Teala çawa ku temamê mexlûqat û kaînatê mezherê wê ne, yanî ku Xwedê Teala bi navê xwe di teceliyê de ye, bi navê xwe yê Rehman, Rehîm, Hekîm, Kerîm, Hey, Qeyûm û navên dîtir yê Xwedê Teala. Her wekî mexlûqatên dîtir însan jî mezherê temamê wan nava ye. Bi bedena xwe ya heywanî ku ruh tê de ye, can tê de ye, sax e. Çawa ku tecelî li heywanekî ku tête xwedîkirin bi navê Rezaq, ku şefqet lê dibe bi navê Rehîm, ku rizq tête dayînê bo wî bi navê Rehman, ku li hevhatî hatiye çêkirin aza û endamên bedena wî, organên wî bi navê Hekîm û yekbûn, pevrebûn di navbera temamê eza û endamên bedenê de hene bi navê Wehîd, Ehed. Gotin xistiye devê wî bi teceliya navê xwe yê sifetê xwe yî kelamê. Bihîstin daye wî bi navê xwe yê Semî dibihîze. Dîtin datiye wê bedenê bi navê xwe yê Basîr. Îlim dayê, hefz dayê, hafize dayê bi navê xwe yê Elîm û Hafiz û bikaranîna mejî dayê bi navê xwe yê. Mudebbîr wehakeza bi sedan nav însan bi wan azayên ku di bedena wî de dibe mezherê tecelliya wan. Nîvekê wan bi awayekî qismî ta ciyekî ta pêlikekê dereceyekê heywanê dîtir jî mezherê wê ne. Her wekî zarok û pitikên bebikên însana bi eynî sifet û navan çêlikên heywanan jî Bû heman navan li ser niga dimînin, têne xwedîkirin, têtin xuliqandin, hevgirtîne ber bi mexseda xwe ya jiyanê ve dimeşin. Ê heywanî Xwedê Teala tevî ku kiriye mezhera teceliya wan navê xwe ji aliyê xilqeta cismanî de ku candar bimînin berdewam be, çi tecelî lazim be Ji navên Xwedê Teala ew nav li ser wan tecelî dibin û bi saya wan li ser niga dibînin heyata xwe berdewam dikin. Her wiha meqsed û armancek jî xistiye heyata wan û heyata wan li gorî wê berdewam dibe. Yanî encama heyata wan jî hatiye bernamekirin û ji bo wan derfet tune ye ku wê jî pêk neynin. Ji mêşeke bi jehr hingivê herî bi şifa û şêrîn ku tête çêkirin bi destê wê. Bi kêzikeke kurmikeke bê dest û pê kuncîlên cilên herî giranbiha, nerm û bi rûmet wek hevir mêş îpek tête bexşandin, encam dide heyata wê. Îpek bêjeyî mêşa hevir mêş. Bi destê heywanek ku derd û armanca wê bi xwe Pê dide xwarin dide hevdu çi ket berê diçêre, çêre ye û haya wê ji wê pêvtir tune ye. Bi lîtiran şîrê paqij, safî, germ û şêrîn û fêdedar, çîlî spî ji nav wê xwîn û rêxa qirêj diherikîne û dike rizqê me û netîce dide heyata wê çêleka ku di şiûra wê şiûra mêweyê xwe yê giranbiha de nîne. Em vedigerin ser însan ku bi kompleksbûna xwe ku ji aliyê ku gelek cîhaz, alet di vê bedena wî ya piçûk de hatine bicîhkirin hem ji aliyê fehmkirinê de, xeyalkirinê de, tefekurê de, têgihaştinê de, mazherbûnê ve. Eger di heywan de deh nav tecelî bin, di însan de hezaran sifet, nav. û qabiliyet, qawet hatine bicihkirin. Û însan bêşiûr mezherî tevvekê van tecelliyan e. Yanî ji bona ku bikaribe ev alet wan encamana, wan netîceyana ji heyata wî derbikevin, temamê tecelliyên ku lazim in di heyata însan de ew tecellî di heyata wî de têne kirin. Ji hêla navê Xwedê Teala de mezherî wan e timî. Wek me got navê Rehman tecellî li wî jî dike, bi rizq wî xwedî dike. Navê Rehîm bi destê çêlkê xwe digire, zarokê xwe, pitikê xwe digire. Ê bi hikmetê ew jî li hev aniye. Bi wehdetê yekbûn di navbera meqseda bedena wî de çêkiriye. Tevî ku ji sedan endama pêk tê wek ku yek endam be bedena wî hev girtiye. Wiha keza bi sedan nav tê de di tecelliyê de ne û mezherî wan e. Lê ferqeke gelekî giranbiha di însan de heye. Loma ku mirov dibêje ey mirov, însano beriya her tiştî xwe bixwîne. Kitêba ku dê mifteya kaînatê bi destê te de, kilîta kaînatê bi destê te de, wan xezîneyên bêdawî li ber te veke, Di bedena te bi xwe de ye. Di wan teceliyên ku bi xwe li te hatine kirin de ye. Nexwe xwe bixwîne, meqseda xwe bixwîne. Wan qabiliyetên ku di te de ne keşf bike. Yek ji wana Ew dîtin û nerîna te ya gişî ye, kulî, genel, tevekî. Mesela tu dema li kaînatê dinerî, li derdora xwe, li rûyê dinyayê dinerî, bi rehetî tu di xaye û meqseda Eşyayên ku çêbûne digihêjî. Armanca wan yeko yeko dibînî ku çi mêweyî didin, bi kêrî çi tên, çi bi destê çi girtiye û çi netîce ji wan hasil dibe. Çawa xelek bi xelekê ve hatiye girêdan, û netîceyek ji wan bi awayekî tevekî hatiye derxistinê bi wê dîtin û tefekura xwe ya perspektîfa xwe ya berfireh, wê nerîna xwe ya berfireh tu wê dibînî, wê qabiliyeta bi te re heye. Tu tê digihêjî ku eşya di binê teceliyên bêsînor de ye û bi saya wan teceliyana li ser nigaye bi xaye û meqsed bi rê ve diçe, bi hevgirtî bi rê ve diçe. Tu têdigihêjî ku eşya ne serberdayî ye, ji hêla xwediyekî bi şiûr, bi zanebûn, bi îrade, bi hilbijartin têne birêvebirin ber bi meqsedekê ve. Tu vê di heyata wan de dibînî. Tu dibînî her kes bi bicîhanîna wezîfe û karê xwe di hemd û tesbîha xwediyê xwe de ye. Tu xwediyê. Wê qabiliyeta hanê ku hemd û tesbîha wan ji kar û bicîhanîna kar û wezîfeyê wan bibînî û bibihîzî ji heyata wan. Eva qabiliyetê însan in. Tu di wê qabiliyetê de yî ku girêdanê di navbera ê çêbûyî û ê çê dike de xaliq û mexlûq de çêbikî girêdanekê. Û tu xwedî wê qabiliyetê ku wan tecelliyên ku hemû mexlûqat ji hûrê hûra bigire ta girên herî gir tevek bi tirseke mezin bi hesasiyeteke heta tu bibêjî Miqatebûneke jê bêtir tune ye di guhdarîkirina emr û fermanên ku li wan têne kirin de ne. Ku qasî zerreyekî ji wan emr û fermanên îlahî dernakevin. Û tu di wê qabiliyetê de yî ku teveka vana bigihîne hevdu û di tehiyata xwe de Wan têxî kefa destê xwe û teqdîmî Rebbê xwe bikî, kulliyeta xwe, berev berfirehbûna perspektîfa xwe ya li jiyanê wek xelîfeyê erdê teqdîmî Rebbê xwe bikî di kefa destê xwe de, di duayên destê xwe de. Tu Xwedî cîhazekî mîna dilî ku bi şuştina ji şirkê, ji çêkirina şirîkan ji Xwedê Teala re kabeyeke di derûniya sênga te de, di qefesa sênga te de pak û paqij bikî bi ava zemzema bawerî û îmanê. Û bikî neynikeke herî ronak, eynikeke murayeke herî ronak ku bi zelaltirîn şeklî navên Xwedê Teala tê de biçirûsin, bicilwilin, roniyê bidinê te û temamê alemê pê ronî bikin. Tu dîsa xwedî wî qabiliyetî ku tevî ku ji awayê heyata heywanî tu mezherê navên îlahî dibî, bi xwe jî bibî nimûneyek ji bo bicîhanîna wan navana. Navê Xwedê Teala ê Edl temamê endamên bedena te bi pîvan çêkirine û edla îlahî Heta xilolîkên di xwîna te de ê sor û spî ku ji bo rizqdayîn û muhafezekirin û parastina beden û xwînê ku giş di pîvaneke xuyanî de ne, di hidûd û hedekî de ne. Navê Adil li ser te ji xwe tecelî dike. Lê wexta ku dema ku tu rabû dê tevgera xwe de, dê muamelakirina xwe ya bi dîgeran re, bi êdin re. Êdin giş in, bi eşya re, bi heywana re. Bi zarokên xwe re, bi pîreka xwe yan zilamê xwe re yan bi derûdora xwe re însanan re. Eger ku te bi edalet muamele kir, wê gavê di wî cîhetî de ji wê hêlê de tu dibî xelîfeyê navê adil. Li ser edlê di wê muameleya xwe ya adîlane de tu xelîfe yî. Teşbîhê de şaşbûn nebe her wekî ku Xwedê dakeve dê di wê hengamê de çawa tev bigere tu bi wî awayî tev digerî. Li cem heqiyê radiwestî û werê dikî li gorî wê edaleta ku divê tev digerî. Navê Xwedê Teala ê Rezzaq, Rehman, çawa ku terehumê dike û rehmetê bi şeklê rizq li te dibarîne, te ji birçîbûnê xelas dike bedena te ya muhtac. Dema ku wî rizqê ku ji wî hatiye ku encam netîce ji rehman e ku te jî dîsa û tenê û tenê bê ku tu meqsedeke din ê têxî nav li ser navê wî li ser navê rehman wî rizqê rehman Li evdên wî yên muhtac çi heywan dibe, çi însan dibe, bi navê wî wextê ku te li wan bela kir, gihand muhtacan, di wê dereca hanê de tu dibî xelîfe di navê Rehman de xelîfetiyê dikî. Hereketa te, gotina te a bi hikmet di şûna xwe de, tevgera te ya ku di şûna xwe de, di ciyê xwe de, dibî xelîfe li ser navê Xwedê Teala yê Hekîm. Bi gotina xwe ya rast. Çi bi te giran bê, zirarê ji derve de bide te, çi qenciyê ber bi te de bîne, tenê û tenê ji bo mezherbûna navê heq, tu a heq bêjî, a rast bêjî û li rex wê bisekinî, tu dibî xelîfeyê navê heq. Û bi vî awayî kîja nav El-Mu'în alîkariyê dike ku tu jî tenê li ser navê wî alîkariyê bigihînî însana destê ketiya bigirî wan ji erdê rakî. Bi destê însanê di nav qirêjê de ne wan bişo wiha keza. Tiştê ku ji destê te tê, tiştê ku destê ku te yê ku digêje wan bi destê wan bigirî bi awayê ku tu dikarî, tu zanî û li ser navê wî tu dibî mezherê navê Mu'în. Tu dibî Piştgir ji mezlûm û ketiyan re pişta wan bigirî dibî mezherê navê Qadir. Wiha keza yeko yeko kîja navî tu hinekî ji wê têxî heyata xwe aha bi awayê şiûrî Ku sibêrojê dê li axîretê derkevin pêşiya te, ne wan navên ku bêşiûr li te tecelî kirine, wan navên ku te bi şiûr xwe mezherî wan kiriye, ê ku dê îmtihana te, ceribandina te, azmûna te û ê ku wê fêdeyê siberojê li axîretê bide te meqseda jiyana te ku tu bi şiûra xwe, bi îrade û hilbijartin û neqandina xwe xwe mezherî wan navana bikî. Gavekê du gava li pê wan navana di heyata xwe de bavêjî. Temamê qezenca te Di wir de ye. Kemalata te di wir de ye. Çiqasî tu li pê wê çûbî. Çiqasî te xwe karîbûye bikî mezherê navê Elîm. Bêşiûr ji xwe her zerreyek di bedena te de tu yê bêjî şiûra kaînatê pê re heye. Ilmê kaînatê tu yê bêjî ji ber ku muwafiqê temamê nîzama alemê tevdigere. Lê te çiqasa ilmê bi şiûr bi dest xistiye, tefekura te çiqasa di ilmên îlahî ê ku di kaînatê de teceliyê de ne heye, te çiqas wî ilmê hanê bi dest xistiye. Te çiqas tefekur kiriye wek şexsê xwe, serê xwe ji heyata heywanî rakiriye û bi nezera însanî li kaînatê li ser navê Xwedê Teala temaşe kiriye. Nesîbê te di wê derê de çiqasa tu bûyî mezherî vê yekê. Ya Rebî tu me bikî mezherê navê xwe. Ku em bi îrada xwe hilbijêrin û teqlîdê wan bikin û bi wî awayî bibin mezherê navên te. Bi wî awî em bibin mezherê dema ku te ji melaîketa re got ez dê xelîfeyekî Di rûyê erdê de bi cih bikin. Ew xelîfeyê ku dê îradeya te ya zindî, jîndar, heyatdar be di rûyê erdê de. Wek ku tu dixwazî dê tev bigere me mezheriyê bike. Amîn. Allahumma amîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbî tu ji kêmaniya dûr î. Temamê nav û sifetên te yên di teceliyê de ne, di kemalê de ne. Kêmanî ji tu ya re tune. Çi tiştê ku te daye ber xwe, te derxistiye serî, nuqsan di wan de tune, kêmanî di wan de tune, ji dervê tiştê ku te em elimandine, qabiliyeta te di me de bi cih kiriye de jî tiştekî ji ber me bi xwe ve, ji zatê me bi xwe ve tune ye. Qencî ji te ye, qenciya ku ji me xuya dike jî ji te ye. Amîn Allahumma amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.